Mamoste Esman wek erkekî, wek stûbarekî jî nerawestiya. Çimkî welatê dagirkir, miletê dagirkerê Kurdistanê tiştek bi me nehişt. Hemî tiştê me dizîn, stranên me, kulturên me, çîrokên me. Evî ciwamêrî hewl da ku her cem dapîrên xwe, bapîrên xwe, porsipiyên me ji bo ge wan çîroka ji devê wan bigire û winda nebe careke din. Destpêkê em dixwazin spasiya mamoste Arif jî bikin rastî ev derfeta dayî me yanî em dilxweş in. Ev nivîskar û rewşenbîrên me yê Rojava hemû jî û cihekê ew ha neba bi rastî zehmet bû ji me re em cihekê halo dabê xêr û semînareke halo çêkin. Em bînin noxidiyarê me hemû jî ji devkî dane hev. Kes nebû binivîsê. Me heke hûn dêna xwe bidin de ji minê me çi li Tirkiye bê, çi li Sûriye bê, çi li Iraq bê, çi li Îranê bê, çi stran û musîqa bin, çi çîrok bin hemû bidin. Û dibin jî navê xwe. Yani ku tu diçê Rustumê Zahid dixwînê Farsî ye. Tu diçê Memo Zînî dibînê eflamê Tirkî ser çi dikin Tirkî ye. Giringiya serpêhatiya û nivîsîna wan bi rastî bi kurtahî tu dikarî bi rêya wê serpêhatiyê civaka yan milata di astê wî zanistî bizanî. Pîşesazî, hizrî, ramanî, civakî, siyasî hemî jî di wa serpêhatiya de tu dikarî tê bikî, civakê nas bikî baş. Ez ji ber vê yekê ez hejê dikim ku ew serpêhatî bên nivîsandin yanî ji bo di astê civaka xwe binasî, tu bi xwe bi xwe jî tê de nas bikî. Û gelek spas. Yanî nav li wa kirin û min xiste sînaryo. Ez ji mewduê derkem bes me hîpke zêde kir. Sibe cahiz e yê bixwazê bixê filmek, yê bixwazê bixê kartonek yan muselselek sînaryo cahiz e. Û ez di wê sînaryo û te'ban tê de dîtî bes ya sînaryo. Yanî wextê min hemû sînaryo de çû ji ber navê ciha hinek mesela na ev Fatih Heqîqî navê wan rast bû, navê Heqîqî bû. Bes navnê weke va çîrokê efsane de vê storî de ez mecbûr bûm navnê cem xwe dekim. Deverna cem xwe çêkim bi kurdî dîse. Ez navê gundan lêkim, navê deverna lêkim û navê wa eşxasa jî lêkim bixime sînaryo de vê muhadese mewdû werê fêmkirin çê bêhtir, hibka wê zêde tê. Ji ber ku yê ku li ku tu çîrokê binivîsê weke hatî gotin, belkî tu bixwînî jî tiştekî jê fêm nekî. Dibê tu ji yan çîrok ew ke fil edeb el îngilîzî û li edeb el erebî û li edeb el kurdî jî ku tu meqalê deynê yan tu rîwayê deynê dibê muqedime hebê, dibê wesat hebê û dibê xatime hebê, dibê muhtewa muteferrid jê fêm bikî. Dîroka dîroka mileta dîroka kurdî dibêje yê kevnî nebê nûyî wî nîne. Dibê me xwedî kevn bê heta nûyê warê. Dibêje hûn em hêvî dikin û spasîkê dine we ev xortê hûn pêşketî û nivîskar û katib hûn tiştê xwe yê kevn ji bîr nekin ji ber yê nû hebê. Heger kevnê min nebê nû jî min nikare tiştekî bike. Û ez ji Kurdistana Sûrî me, ez ne ji gundê Robaliya me, lê ez şahidbûnê ji vî însanî re didim û ji gundê Robaliya didim. Gundê Robaliya gundekî welatparêz e. Welatparêz e bi cimî'ê newahiyê xwe ve. Bêje wextê nivîskarek jê derkeve Sazxelî binivîsê jî kes ji we Yanî nemênê ecêmeyê ino çima ji gundê Robarya Sezxelî nivîsiye. Ez şahidbûnê ji gundê Robarya re didim, gundekî welatparêz e cimî'ê newahiyê xwe ve û em spasiyê dine Sezxelî û hevalê wî û yê alîkarî pê re kirî û timama jî. Pirtûka min bi navê Hikayet min Turas el Kurdî ye el cizê el ewel. Yanî me hewe em plana heye cizê ê duwê jî binivîsin. 14 çîrok tê de ne. Çîrok tê de me veqetandine çar newa. Çîrokê efsane tê de hene, em bijînê ustorî û çîrokê heqîqî tê de hene, tecaribê rastî tê de çêbûne. Eşxasê ku ew tecrîbe bi war çêbûyî me bi xwe dîtin, me çîrokê wan nivîstin. Her wiha çîrok hene tê de çîrokên giyaneweran e, yê hene heywanat hene. Ev çîrok hemû ji kultura me ya kevn ya rojava ye. Yanî ew neferê me dîtîn hemû jî ji gundewarê me bûn, gundewarê Hewlî dorê me bûn, bajar û bajarokê me bûn. Hin ji wan ji Zozanê Bakurê hatibûn, hin ji wan ji Başûrê hatibûn, hin ji wan ji xelkê deverê bûn. Me ev çîrokê nê bi ecaibê bi ware çêbûn va û bi qîmeta wê çîroka ku kulturî hatî heta ji me re bi devkî gihaye me, me di hêna xwe dayê de bi mirina wa kesa ew çîrok winda dibûn. Fe min ev plan danî ku ez va çîroka binivîsim bikime dokument. Zimanê erebî vê cayê min ke şexsekî me bi medarisê erebî de sexfata me erebî ye. Zimanê me yê kurdî yê nivîsandinê biçekî zeîf e. Lê wextê min nivîs jî min xita hebû wextê min xilas kim em wergirînin bi zimanê kurdî ya latînî. Vê ca ev hedefa me ya yekem bû. Hedefa me ya duwem zimanê erebî zimanê şerîkî me yê welat in. Zimanê mentiqa me ya derdê de me em Rojhilata Navîn dieyşin yanî ku em şirîkê cih in bi ereba re û her wiha zimanê erebî zimanê çarê me dinyayê de. Yanî heberekî min bi îngilîzî nivîst, min îngilîzî jî zê nivîsim û em ê bi almanî jî vê nivîsin. Fa ziman cem me ne muşkile ye. Çiku hedefa me yek ji wan hedefa em kultura kurdî bigihînin astê navdewletî. Tabi wextê min bi kurdî nivîst nagiha navsê navdewletî. Xwe min nake ez ê bi kurdî nivîsim ji deverê re. Lê belê ez dixwazim ereba jî bidine naskirin bi kultura me. Çîrokê me yê hatî dizîn ji aliyê wa kesên giya dagîrker ve. Gelek film û çîrok û stranên me hatine dizîn bi navê wa û yê me ne bi xwe ji ber me tewsîqek nebû. Lê îro kitêbeke bi zimanê erebî hebe ji wa re, bila bi îngilîzî hebe ji navdewletî re û ev ziman hemû jî wextekî înşaellah bijîn. Weke bû film û muselselat jî em ê serbilind bin bi wa zimanê ku me danîn. Bi rastî yê nivîskar û heta hunermend jî Karê mezin ser wî ye. Ji ber ev kultura hinê bi rêya wa dimênê. Yanî heke hunermend bi rêya strana û helbesta bihêlê û heke nivîskar bi rêya kitêbekî bihêlê biwesqê heta heta dem heye. Ji ber bi her du renga em karin kultura xwe bidine bihêlê bihlênin heta paşerojê û heta ecyalê ku me werin inşallah. Fa ew erkê me bi rastî erkê hefzkirinê ser me her dikare bêhtir. Ey sînor sînor ey sînorê sor Sînorê xwînê xwîn lê hawir dor Sînorê bûmba tev bi têl û tor Hin mane li jêr hin mane li jor Hin mane li jor Ey sînor sînor sînorê hesin Tu xwediyê derda derdê pir mezin Welatê me tev kanî û rezin Te li me kiriye zindanek mezin Zindanek mezin Dengêm te ya na? Dixwazim hûn nas min çi dibêjin? Her du xêzên te dumarên reşin Li ser sînga me hev re dimeşin Xwînê dimêjin dîn û serxweşin Lewra xêzên te tim xwar dimeşin Tim xwar dimeşin Sayîk Sûbîko dema te danîn Daxwazên me tev rê lê dibirîn Bin ax kirine hêviyên zêrîn Bin dest kirine welatê şêrîn Welatê şêrîn Hin hevalên te hene li cîhan Perçe kirine Hind û Pakistan. Kûriya û Yemen, Qubrus û Alman, lê te ji hev xist Kurd û Kurdistan, Kurd û Kurdistan. Em ê te rakin, bomba hilînin, histîriya tev bişewitînin, di şûna wan de gula biçînin, Kurdistanê pê bixemilînin, Kurdistanê pê.